sizlerin huzurunuzda bu sanatçılarımızı tekrar hatırlamak istiyoruz. Taybetiye her şareki heye, ya Enkareji rengi bürokrasiye. Levan demin Davida, bi çalakiyên cur bi cur yê huner rengê Enkareji digore. 23'nin Festivala Şano ya Enkare ya Navnetewî. Hinekê da bala xelkê Enkare ji siyasetê diqulupîne ser huner. Hêladin da jî bi rengên şano wan coşu xroş dike. Brevebere ve çalakiyê Asım Arî gava armanca ve festivalê binav dike dibêje 23 sale ku ev çalakiya huner di xizmeta gelê Enqereyê de ye. 23 yıldır ev 23 sala ve festivali emle Ankara duriz dikin. Festivaleki navneteviye u derece her şanugera ravet ke. Armanca me ev ku kemek jibe rengi Ankara bu huner biguhurin. Bandora rewşa Tirkiye ya dawî li ser her kesî xwedide his kirin. Brevebere festivalê Asım Arî li ber vî jî balê dikişîne ser rewşa Tirkiye û vê festivalê jî bi awayekî bihvedanê nîşan dide. Bugün ülkemizde nefes alıp ev roj li welatê me gelek kes di nav tangasiye de ne. Kes nikarin bêhna xwe bidin û bigirin. Eger festivala şanû bikare rewşê piştî siz bike keyf û menê xweş be. Orta ve lise eğitimimi Ankara'da tamamladım. Festival him bi çalakiyên xwe him jî bi xelatên xwe derdikevin pêş. Keda aktörên Tirkiyeyê herî mezin di nav vê festivalê de cî digire. Ji van yek kes jî him şanoger him jî di zincireyên Tirkiyê de gelek bi nav û deng Levent Ulgen e. Ulgen piştî xelatgirtinê hissê xwe wiha diyar dike. Ödüller elbette çok önemli. Helbet xelat gelek giringin. Bivê nevê mirovan hande de. Heta niha min gelek xelat girtibûn. Lê ev xelata rûmetê ku min girt, hestekî taybet li ser min çêkir. Tu dibêjî qey min ev xelat ji bo hemû mamostayên xwe, ji bo hemû kekên xwe min girt. Ji bo vê jî ev xelat bo min gelek taybet e. Her mihricanên hunerî cuda cuda temên hunerî derdixînin der. Festivala Şano ya Enqerê jî temên cur bi cur dide gelê Enqerê. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.